Libakurê Kurdistanê ev demekî dirêje şer û pevçûnên di navbera gerîlayên PKK û artêşa Tirkiyeyê de berdewam in. Ji ber êriş û teqînan heta niha gelek kesên sivîl jî hatine kuştin. 61 akademisyen rewşenbîr û karsazên Kurd li hemberî van êriş û teqînan belavokek belav kir. Rewşenbîrên Kurd bang li PKK kirin ku êrişên xwe bi derawestandin. Her wiha bang li hukûmeta Tirkiyeyê kirin ku pêvajoya aştiyê ji nû ve bide dest pê kirin. Pêşiyan bêjin ki çek û şer mesela Kurd naçe ava serî bona xatirê wî jî gerev ya ji holê rabe. Dema ana jî PKK def şerê Türkiye çek de jî berde. Ev iş parlamentoya da vare ava kirin, çit kebe bar kebe stiye me jî em amadene em dixwazin bi ya da kar bikin. Le rewşenbîrên Kurd didin zanîn ku heta niha her du aliyan jî bersiv nedane bangawaziya wan û dibêjin di nava şer û pevçûnan de dengê sivîlan nayê bihîstin. Mesela Cereplûsê a Rojava yan jî îro ji bûnî îro teqîna li cizîrê tu bixwazî nexwazî vê dengê dinê dide seknandin nade bihîstin. Ji hêla aliyê ve tu erênî ya jî neyînî bersivek nehat. Lê di çapemeniyê de piçik deng veda û dengek xweş veda ez wisa bawerim. Herkes bi erînî lê nihêrt niha heta niha wek neçeyî kes lê nenihêrt yani. PKK herî dawî êriş bir li ser avahiya müdûriyeta ewlehî ya navçeya cizîrî. Li gorî agahiyan di êrişê de 11 polîs hatin kuştin û 78 kes jî birîndar bûn. Gönül Morkoç, Orient News, Amed.